Edlayî wera xwişk û birê min î hêja û delal, gudarvanê hêja. Ez ê îro danasîn kim çi cureyî hekîm kin zimanê xwe. Timê jî têma zimên xeverdanê de behsa guna xwe parastinê têmakî gelekî muhîm e. Çimkî em gelek wede girîngtiyê nadin wan tişta Kîjan wekî deftera pîroz behs dike. Em gotî serxav in, miqatî xav in. Wekî sava me tiştê sereke nîn ve. Ij femîn û hişmendiya meriya. Lê em gotî pêk bînin, biqetînin pê qirara emirdayîna rihaniyê. Ça Încîla pîroz dixwaze wekî ewna bivin yê herî sereke. Mesele hîjda da. Rêza bîstyekê vira divêje, Mirin û jiyan destê zimên da ye. Wekî lê hiz dikin ez ji barê wê dixwin. Sava ûra jî Încîla pîroz me temî dike. Wekî em dixwazin rojê xêr û xweşiyê bivînin emrê xwe da, em gotî zimanê xwe ji xiraviyê biparêzin. Pê ra jî zimanê xwe paqij xayîkin. Çimkî ji zimên ve girêdaye rewşa jiyana me. Rewşa emrê geleka xirav e. Barê ewna tobe kin, ji xiraviya zimanê xwe û zimanê xwe paqij kin, lê telebextiyê re hê gaznê xwe giran dikin. Bira ev xeverdana bive hekîmtî sava wan meriya. Çimkî ez naxwazim dilê yekê ji xwe bêhêlim. Lê dixwazim wekî hekîmtî bê emrê wan meriya de, wekî ewan meriyana ji emrê xwe lezetê bivînin. Û vira jî alîkar dive me re Încîla Pîroz, wekî em koka rawê pirsgirêka bivînin. Mesele 13 rêza sisiya de divêje, wekî devê xwe zar û zimanê xwe zeft kî, tê ruhê xwe xilas kî. Heger tu zeft nekî, Her tiştê tên ser zar û zimanê te û tu bêjî tê emrê xwe xirav kî, xezevê ser xwe de bînî. Pê re jî tê perîşan vî. Ez ê niha bixûnim mesele 21 rêza bîsisya divêje yê devê xwe û zimanê xwe dikare ew xwe ij qeda bela xwayî dike. Tengasiya ruhê benda tê kengê, bende nikare devê xwe û zimanê xwe zeft ke. Mesele 18 da rêza bîstyekê vira eyan dike wekî mirin û jiyan ij xeverdana zimên va girêdaye û herkî em pê serwextiya Încîla pîroz fehm bikin, Çi ye mirin û jiyan, nifirî û bereket, edlayî û ba û bobelîskê emrê me? Em ê fehm bikin wekî temamiya van tişta destê zimên da ye. Niha çi cureyî hekîm kin ziman? Ku derê ye problem û pirsgirêk? Çi nexweş jî bive Berî destpêkirina hekîmkirinê ya lapî sereke ew e gotî pêşiyê em fehm bikin problem û pirsgirêk ku derê ye. Her doxtor û bijîşk berî hekîmkirina xwe yê nexweş dişînin kontrola enenekirinê. Meselekî em bînin ber çavê xwe, nexweş hatiye pê gazin û problemê xwe divêje jiyana emrê min min xweş nayê, jiyana min giran û dijwar bûye, ez îciz û wesiyayî bûme ji vî emrî. Jîn û jiyana vî emrî tel e, jiyana min çênave, bi ser nakeve. Û vî halî de hatiye ba doxtor, bijîşk bona gaznê wî jê re divêje, Niha ez ê te dişînim herî kontrola enenekirinê. Diçî bona nexweşiya xwe analîza tesmîl bikî û pê cawa bersiva analîza were ba min em ê bivînin ku derê ye pirsgirêka problemê. Werin niha jî em îzin û destûrê bidine Încîla Pîroz me re bêje ku derê ye problem. Çimkî şeytan mîrê cin geleka dixapîne û divêje zimanê te tiştê nes û xirav diaxive. Çimkî sûcê te nîne ne jî problem ij hundirê te ye. Vî cureyî vî sûretî ve meriya dixapîne û pê re jî divêje pirsgirêka problemê ew nav merivê dorberê te de ne. Problem nava merivê malbata te de ne. Pirsgirêk nava rewşa aboriya fînansê te de ne. Problem ew e wekî Xweda te berdaye hîştiye nakevî bîrê. Problem ew e wekî mirovê li dorberê te xirav û nes in. De werin em mêzekin binêrin Mizginiya Pîroz çi divêje? Mêta heft, rêza hevda hetanî hîjda çi divêje? Dara qenc barê qenc dide, lê dara xirav barê xirav dide. Dara qenc nikare barê xirav bide, ne jî dara xirav dikare barê qenc bide. Wede hebû wekî xweyê me Îsa Mesîh vî cureyî hişk tevî meriya xeber dida. Wekî pastor û rêberê civînê îro, wekî tevî wan nîve rêbertiya Rihê Pîroz, tu kes wê nikaribe vî cureyî hişk tevî meriva xeber de. Mesîh sekinî bû pêş berî wan mirovan kîjan hewcedariya rizgarbûnê bûn. Îsa li wan re digot, Pirsgirêka we nava dilê we de ye. Niha em ê bivînin nivîsar behsa çi dikir? Wekî ij pirbûna dil dev dipeyive. Lê em çi divêjin? Na, ew ij hêrsa dilê me nîne. Ew nişkêva mixa zeft nekir, çi hate ser zar û zimanê min, min got. Hema vira jî em divînin wekî bax ew dil e û vira çi diweklîne wekî çi cureyî dilê te ye, isa jî zar û zimanê te ye. Em çûne ba doxtor û me gazin û problemê xwe gotinê da û vira xweyê me Îsa divêje, Erê, ez hema xût bona nexweşa hatime. Çimkî yê silamet ne hewciyê hekîman e. Hûn niha ciyê rast hatine, ez divêjime we pirsgirêkê we çi ye? Problemê we dilê we ye. Hûn zanin mîrê cin wekî îro gelek nexweşê diçine ba doxtor, dixapîne wana. Ew diçine cem doxtor û doxtor wan re divêje mehena problemê, çareserîkî dide lê gotina doxtor wan xweş nayê, begem nakin û diçine ba çend doxtorê dinê jî. Ewan doxtorana jî eynî tişt divêjin lê dîsa jî diçin cem doxtorekî dinê. Û divînin wekî ew doxtorê normal gorî xastina dilê wan navêjin û diçin doxtorekî nexandî xa serî xa peyde dikin kîjan wekî ij înternetê pê dermankirina gihayê gula hekîmtiyê dike. Pê re jî divêje yan dike xastina gorî dilê wî nexaşî û eynî mînanê vê dîrok û meselê, Încîla Pîroz divêje û diweklîne, wekî bawermendê vî cureyî pastêr û şivanê û rêberê civînê digerin, kîjan wekî gorî xastina dilê wan danasîn dikin, diçine ba wan, bikine bîra xwe û gudar kin. Rêberê lapî baş û rind Îsa Mesî ye. Gilî û xeberê wî gudar kin, wekî digot, Problema we nav dilê we de ye. Tu divêjî ez çi cureyî hekîm kim zimanê xwe? Xweyê me Îsa divêje, Ij zêdeya dil dev dipeyve. Li vir gelek ferz e xamikurhatina meriya. Wekî tu pê xwe bisenî bêjî, Xayê min Îsa, tu rast divêjî, ez gotî ya berê ewil dilê xwe bînim qirarê û rast kim. Karê lapî zehmet emrê mirova da, xamikur hatine hindava şaşiyê xwe da. Aqûb sisê, rêza duda hetanî heyşta. Hema li vir eynî nimûneyê Xudan Îsa ye. Nikare dara hejîrê fêkiyê zeytûnê bîne. Ne jî dara tiriyê dikare hejîr bide. Ij zimên va girêdaye rewş û rêbertiya can û bedena meriya. Gelek car ij hekîmtiya zimên cem gelek însana hekîmtiya pakbûna nexweşiyê pêk hatiye. Çimkî ziman nîşan dide pirsgirêka problemên nava dil de û çi curey nivîsar e. Wekî gemê datînin devê hespê, gotî em bikarivin zimanê xwe wî cureyî zeft kin. Ew hespê har ew zimanê me ye û em gotî bikarivin zimanê xwe zeft kin. Em dizanin nava zimanê nes û har de gelek peyvê jehr hene, wekî xirav dikin rewşa jiyana emrê me. Erê, lê ez navêjim mehena temamiya problemê me ziman e, lê çaxî ziman hekîm dive, gelek pirsgirêk carekî re hekîm divin. Baxê qenc bikin, wekî ji we here loma û gazin. Xeberê xêrnexwazî, neheqî, xeverdana vala û pûç, gazin û peyvê xirav, gevestî, derew, fêlbazî û pê re jî gunê mayîn. Em gotî miqatî xav in, ew tiştê xirav in. Çimkî ew tiştê xirav tên ij bihîstin û gudarkirina me. Xeberê xirav tên ij binyata bedenî, lê em gotî bêne dagirtinê pê binyata ruhanî. Em dikarin baxê qenc bikin. Xayê me Îsa got darê qenc bikin, rezê wê wê qenc bivin. Mesele serê çara rêza bîsisiya divêje, Ji her tiştî zêdetir miqatî dilê xwe ve, çimkî kaniya emir ji wî der tê. Çi divêje? Haş xwe hev in û serxav in, dilê we pê çi tê dagirtinê? Îbranî serê donzda rêza panzda hetanî şanzda vira eyan dike wekî em gotî haş xwe hev in. Kok û rawê telayê na we de çênevin. Haş xwe hev in wekî bimînin soz û qirarê Xweda da. Haş xwe hev in hefsûdî nekeve nava dilê we de. Haşxa hev in, wekî hûn bikarivin temiyê Xweda li her tiştî bilindtir daynin. Haşxa hev in, hûn çi danasîna gudar dikin. Haşxa hev in, wekî soz û qirarê emr û jiyana we ij soz û qirarê Xweda cudatir nînvin. Bivine bînanî hev. Haşxa hev in, wekî hûn bimînin nava hezkirin û milûktiyê de. Gavê pêşiyê sava hekîmkirina zimên, mehena wê merivê dora te nînin, ij rewşa jiyana te nîne lê dilê te de ye. Merî hene rewşa halê giran dane, lê dîsa jî dikarin zimanê xwe zeft kin. Gavê du da ew e, wekî em gotî zanivin, wekî ew nek tu problêm e, pirs û girêk e, lê ew gune ye jî. Çi cureyî gunê xwe yî dinê dirêjî eşkere dikî û tobe dikî ber paşsêr û şivanê civînê, wî curey jî bikî hergav timê. Miqatî xavî, wekî dilê te pê gunan neyê dagirtinê. Xwedayê jî kerem û qewata xwe wê bişîne ji ezmana û tê bikarvî xilas vî ji wî guneyî. Çimkî rast nîne pê wî zimanî dewa dirozga bikî Xweda ra û pê wî zimanî jî nifirî meriya bikî. Gudarvanê hêja bimînin edlaya Xweda da.